Bo parastina prensîpê êkê ji nama Polisê hinartî bo Tîmotewsî pakiya baweriyê. Li kenîseyê pêtiviye serkirdên giyanî yên têgihiştî destnîşan bikeyn bo rêvebirinê. Demê Pawlosê Tîmotewsê li Efesosê bi cih hêlay temenê wî 40 sal bû. Evî gencî tûşî arîşekê bûbû bi rastiya qeyrana serkirdiya bû. Li destpêkê bila hizrê silava Polisê bo Tîmotewsê hizrê tê de bikeyn, li êk Tîmotewsa êk ayeta êk û du dibêjît, Ji min Pawlosê hinartî bo Îsayê Mesîh û li dîv bo Tîmotewsî. Fermana qurtalkerê me Xwedê bi hîviya me Îsayê Mesîh e. Kurê min ê rasteqîne di baweriyê de, kerem û dilovanî û aştî ji Xudanê Bab, Xudanê me Mesîh Îsa li ser te bin. Demê Polosê Tîmotewsê bi navê kurê baweriyê taqî kirî û babê wî yê giyanî bû, ramaneka mezin bû hebû û ev navlêkirina kesekê yê tepeser bû. Tîmotews berev Mesîh hat û bawerî îna Polosê babê giyanî bû û ev taqîkirina zor giring hebû. Werin em li paşxaneya ku ew jê hatî bibînin. Ew li bajêrê rest mezin bûbû. Li herêma Galatya bêguman çavpêkeftin di kel kir. Bo cara êkê li kesatiya wî ya êkê bila lê bizivirîn. Li geşteya mizgîniya êkê Polos di gel Birnabê çûne Qibris û ji wêrê çûne Birce û ji Birce berev Bakurê gehiştine Entakya û Pîsîdye û ji wêrê bo Îqonya û paşî bo Listera ew bajêrê Tîmotewos Lê mezin bûyî. Polos û Birnabe li ser bû mizgînî radigihand û tûşî rîdaneke mezin bûn, tepeseriyeke mezin li ser wan dihat û Tîmotewos yê di ew twêran de çavê di xwe dîtin. Li karê tênartiyan 14, 19 û 20 paşî hindê çû Entakya û Konetya û hatin û xelk qebîl kirin û Pawlosî berbaran kir ta ku hizir kirin yê mirî û xiradne ji derveyî bajêrî. Li ayeta bîstê lê demê şagirde lê kom bûyn û rabûn vegeriyana bajêrê û roja dîv de digel Birnabasî çûn bajêrê Dirbe, tu dibêjî kîj şagirdan Polos parast dibî Tîmotewos bîtin. Ne bi tenê Tîmotewos lê dayika wî jî Efnîkî ewa bi navê wê ye zanî li destpêka nama dê wî bo Tîmotewosî û pîra wî Lûîsî ewa dît baweriya Mesîhî îna bit. Hemî li wê rê rawestiyabûn. Ev e êkemîn car bû ku Tîmotewosê Polisê dibînit û yan êkemîn car bû tund û tîjiyê dibînit. Ewa Polis tê de derbasê bît û Tîmotewosê bawerî bi Mesîhî îna bû ber wê xizmeta Polisî û Birnabeyê li bajêrê kirî ewa Tîmotewos tê de mezin bûy anku Listra. Ev e êkemîn çavpêkeftin bû digel Tîmotewosê û li sifrêk karê hinartiyan ev e hate rîdan. Paşê Polis geşta xwe temam kir û piştî li Dirbe bi dîmahîk înay ziviriya Listera û dibî Tîmotewos li vê geştê Înyasî bît. Rêspî destnîşan kirin û çûne Nîqonya û Entakya û Pîsîdya û paşê zivirîne Entakya Sûriyê. Bi vê rêkê Tîmotewos Polisê Niyasî û piştî vê çendê dest geşta xwe ya duwê kir. Wil geşta duwê ziviriye Dirbe û paşî çû Listera û rêka duwê ewa ciyawazî şiya êkê û li wêrê Tîmotewos Înyasî û eger pirtûka pîroz vekin li karê Tênartiyan 16 derbarey vê serborê demê Polos zivirî. Paşî Pawlos gehişte Dirbe û piştî hingê gehişte Listira. Û li wêrê şagirde bi navê Tîmotewos hebû, dayika wî Cihûyî bû û bawerî Mesîhî hebû, lê bavê wî yê Yûnanî bû. Tîmotewos û birayên Listera û Îqonya derveyên kenîseyê lê hebûn. Polos li viya digel derkevî. Demê Polos ziviriya Listera digihişta duwê de xelkî digot, Ey Polos, divêt evî gencî binyasîn, ew digel Xudaniyê geşê diket. Polosê dît û ji nêzîk niyasî lê me bi pêzanîn nîne li cara duwê yan yasiyê dît bikin. Piştî niyasînê gote te, Tu divê bigehiye min? Dibît bi destûriya deykê Tîmotewos gehişte tîmê mizgîniyê Listere cih hêlan û çûne Îqûnye û Tirwas. Li bîra hewê ya ew zelamê xewnê da daxwaz ji Petrûsê kirî derbasî layê wan bibî. Tîmotewos digel Polisê bû li deryayê derbas bûn û çûn Fîlîpî û Tesalonîkî û Bîrîye û û Esîna û Korintos û paşî li Efesos. Tîmotewosê harîkar bû li hemî kenîsê û piştê geşta siyê zivirî Efesos paşî ziviriya Orşelîmê û li bîra hewê ye tepeserya rûy day. Paşî çû Qeyseriyê û du salên zindanî kirinê li Qeyseriyê, paşê zivirî Roma û li jêr desteseriyê îtmalê da, paşê azad kirin û gihişte Tîmosewsî û pêk ve çûne Efesos. Paşê Efesos bi cihê lew Tîmoteus li mala wî li eve yê paş xaneyî dete me ewa li êkê Tîmoteus beşê êk ayeta sê ta heft. Hewa weko min te nexsatiyê li Efesos bimînin. Ev e cê bo piştî Polos ji zindanê derkeftî. Hindek kesan rast pêra ku fêrkirinek adî û her wisa ew xwe bi çîvanok û nejadnameyên pê neken. Dîmehiya ve mijîl neken. Ev çend der bine egerê bigire û vekêşe û li şîna bi cih înana nexşeyê Xwedê yê ku bi rêka baweriyê bîne, lê armanca vê rastdariyê hejêkirineka ji dil, pakî û wijdaneka baş û ji baweriyeka bê hindek mirov ji van tişta varî bûn û bo duriyatiyê û dîv gotinê vala keftin. Ev axiftina şermezariya çimku dibêjit ev mamostayê direwîn û wijdana wan ya mirî ye û baweriya wan ne ya rast e. Ew mirovên serxwaz in û hewl didin kenîsê biherifînin, ewanê divêt bibine mamostayê destûrî lê ew ne twî tiştî digehin û yê dibêjin, ne jî pêdakokiyê li ser dikin. Û ji ber vê çendê Polosê dibêjte Tîmotewosî pêtiviye çareseriya vê arêşê bikey çinku arêşiyeka zor mezin e. Tîmotewos beramber vê kewdanê bi zehmet rawise û eger em bizivirîne karê tênartiyan evê dihatîne rîdan piştî geşta Polos siyasiyê dê zivirîte Orşelîmê li bîra hewe bît ew çavpêkeftin li gel rispiyêt Efesos çavpêkeftîn digel wan kir. Eve rîdan berî Polosî bibîte zindanîkirin û berî bizivirîte Efesos bila li bîra hewe bît ku sê salan li wêrê xizmetê kir û her roja qutabxana Tîranusî fêrkirin dikir. Eger Polos li gel rêzpiyên Efesus diaxivit û dibêjte wan, Ev ca hişyarî xwe bin û hemî kerê pezî bin, ew giyanê pîroz hîn wekû çavdêr di nav de danayn, da şivaniyê li civaka gazîkerên Xwedê bikin, ew wî bi xîna xwe kerî ne ku guhdariya agehderbûnê bikin û xelka pêkve girêdayî bibînin ewa bo Tîmotewos hinartî. Ez dizanim piştî çûna min gurgên har dê hêne di nav hewe de û dilovaniyê bi kerê pezî nabin. Ji nav hewe jî dê hinde kes rabin û tiştên xar û vîj bêjin da ku şagirdan li dîv xwe birakêşin û ew ê rihspiyê Efesos diaxift. Ew ê li Mîlêtês huşdarî da. Dibît li kenîsa Efesîs rû bidet ji ber vê egerê Polos Tîmotewos li Efesos hêla. Da ku çareseriya vê arêşê bike. Ez ê piştrast im ku Polosî şok nebû, çimku yê piştrast bû ev çende dê rî de. Ev rîdane Tîmotewos rî bi rîbûna arêşê kir, guh bidine evê arêşê û evê berhingariyê. Zêdebarî fêrbûna çewt çi arêşê dî rî biden demê kenîseyên berhev nekirî şilayê giyanî ve û li cihên serkirdiyata kar bikin. Arêşên rî den. Duberekî, berjewendiyê kesatî, ecindayên kesatî, tevgerên kontrolkirinî, çalakiyên têkbirina xweperistiyê dabeşbûn. Ev e hemî li Efesos dihatine rîdan û Tîmotewos temenê 40 saliyê bû, ewî rîbirîbûna van aslangêt dijwar dibû. Bi harîkarêt mezin û nivêşkirin berdewam piştevaniya Polosê hinartî. Prensîp, Bo parastina qewarê kenîsê pêtiviye ser me serkirdêd yanî yên têgehiştî destnîşan bikeyn.